Koçberiyê gelek çîrok înayne hebûnê û di nava wan çîrokan de gelek kes di nava hind xêzanan de jêk cida kirîne bo heta hetayê. Ji wana dîrkirina deykekê ji du zaroyên wê bi şêweyekî ku niha ew li bajêrê Dihokê ye û zaroyên wê jî di deryaya Îce de dibê çarenivîsin, bêyî ku ew kes û karên wan çi zanyariyekê li ser bizanin. Sêvî ji hikûmetê dikem, serokî dikem. Îlacekê li halê me bikin. Sehkene halê me. Bê seroşînin. Ez vêga me xwe em çeyînin ne saxin ne mirîne ne avê de ne em tiştekî jê nizanîn. Me ev ji hikûmeta xwe divêt. Me çê dî jê nevêt. Bes em me tiştek jê zanîn. Heta nikê kesê çi bi me negotiye û ev ê di me jî xêzana şehîdiye û kiça şehîdiye û di neviyê wan e. Em hêvî dikin yanî bi me tiştekî diyar kin ka heke mayne li kî vene. Heke mirîne jî cenazê te me zivirîne vêrê û em dê spasdarê di hikmeta xwe bîn û me çi rêkê dînîn em bes daxwaza xwe digihînine Xwedê û hikmeta xwe. Ev du zaro digel dapîr û meta xwe di deryaya Îce de bêçarenivîs mayne. Kes û karên wan jî dibêjin ku ta niha hikûmetê çi peywendiyek digel wan de nekiriye ji bo merema harîkariyê li ser zanîna çarenivîsê wan û dixwazin ku hikûmet di rêyên xwe de hevkariya wan biket. Heta nûke kes kesê hoş me nîne. Û me jî ageş kesê nîne. Hema em ê bi xema xwe ve mijîlîn. Kesê peywendî bi me nekiriye. Dawa me ew e ji serokî, ji hikûmeta herêmê. Me çareseriyekê bibînin. Çarenivîsiyê wê bi me diyar bikin. Çi saxî bin çi mirî bin. Gemiya ku li şeva pêncşembiya borî di nava derya Îce de niqûm bûy li bajêrê Dihokê kire behî. Lê behiyek, bê ku kes û karên wan qurbaniyan li bajêrê Dihokê hembêza laşên kes û karên xwe bikin. Hindê dijî daxbarên çarenivîsê nediyarê kes û karên xwe ne di deryaya Îce de. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.